Qedexeya li ser Sûrê di roja 65an de didome. Heta hefteyek berê qedexe li ser şeş taxan bû lê bi biryara wîlayetê pênc taxên din jî qedexe hat îlankirin. Niha li 15 taxên Sûrê 11 tax qedexe ne. Ji ber şer û pevçûnên giran jî bi hezaran malbat ji Sûrê koç dikin. Hefteyek derbas bû lê dîmenên barkirinê ên rûniştvanên Sûrê hê jî didome. Tevî gundan hejmara Sûrê 120,000 e. Lê bi van qedexeyan tê texmînkirin ku nêzî 30,000 kes ji taxên Sûrê koç kirin. Tünê xelkê me ew e ku vê zulmê vê heqaretê gere Xwedê ji wan re neyle. Em viya dibêjin. Başka em bêjin çi? Ji AK Partiyê re neyle. Valla. Ji aliyê dinê ve qedexa li ser Cizîrê jî hîn didome. 10 roj in 15 birîndar 30 kes li taxa Cûdiyê li Cizîrê avahiyek de asê mane û li hêviya xelaskirinê ne. Heta niha ji wan heft kes jiyana xwe ji dest dan û niha ji ber êrîşan tu agahî ji birîndaran nayê sendin. Rayedar dibêjin ew ambulansê dişînin lê sekvanên PKK êrîş dikin. Lê parlamenterên HDP jî dibêjin hêzên ewlekariyê pêştir tu hêzên çekdar li wê taxê nînin û taybet rayedar dixwazin ku birîndar ji wir sax xelas nebin. Ji aliyê dinê ve berpirsê mafê mirovan ê Neteweyên Yekbûyî Zeîd Raad El Huseyîn roja Duşemê bang li Tirkiyeyê kir ku li ser îdiayên gulekirina sivîlên bê çek li Cizîrê lêkolîn bike. Hêjayê bîrxistinê ye ku di hefte berê dîmenên kameramanê televizyona Îmeceyê di înternetê de belav bibû. Di vîdeoya Refîk Tekîn de komeke sivîl bi alayên spî xuya dikin û terman ji kolanan radikin. Di navberê de wesayîtek zirxî xuya dike û ji wir ev grûp tên gulebarankirin. Rojnamevan Tekîn jî di wê êrîşê de birîndar dibe lê bi halê xwe yê birîndar jî dîmenan tomar dike. El Huseyîn xema xwe li ser rewşa rojnamevan Refîk Tekîn jî diyar dike ku bal dikişîne ku Tekîn dema ku ji nexweşxanê derkeve ê bi cezakirinê re rû bi rû bimîne bi îdiaya ku ew endamê PKK ye. Lê piştî ku Tekîn du roj berê ji nexweşxanê derket, îdiayên derbarê wî de jî hat paşxistin û ew ji tawanên ku rû bi rû mabû hat beratkirin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.